Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala hayri halqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Bi navê Xwedayê Rehmanê Rehîm, hemd û pesn her jî Allahê re bin ku Rebbê alemê ye. Salat û selamê Xweda li ser pêxemberê me bin. Seyyid û serwer û rêzan û serokê me Muhammed bê aleyhi salatu vesselam û li ser malbatê wî yê hêja û heval hogirên wî yê xebatkar û li ser çiqayê ku li pey rêçan bimeşin heya roja dawiyê. Heştê meha Cotmehê ji sala 2016 roja Sebtê piştî nimêja eşayê li mizgefta Qerepêçê em vê dersa hinê dixwînin Sûretê Nehl ayeta 55 bi feqiya re Feqe Îslam ê mala Yeqûb, Feqe Mehmûd ê mala Silêmên, Feqe Muslim ê mala Mezû, Feqe Hemza ê mala Mezû, Feqe Bîlal ê mala Mezû û Feqe Rehmî ê mala Miradê Şehrî. Ev ayeta 55 eleqeyê bi ayeta beriya xwe ve 54 em bêne bîra xwe dersa şevê dî. Xwedê Teala digot summe îza keşefe zurre ankum wextê ku Xwedê Teala belakek ser we da alîkî Di kêlîka belayê de wextê ku belakek, musîbetek, nexweşiyek bi ser we de tê, hûn zarezarê bal Xwedê ve dikin, hûn dua ji Xwedê dikin, hûn Xweda têne bîra xwe. Lê wextê ku êdî Xwe Teala ew bela, ew musîbet ser we de alîkî, tu dibêjî qismek ji însan e dîsa li gunehê xwe divegerin, şirîka ji Xwedê re çêdikin, înkara Xweda dikin. Êdî Xwe Teala dibê liyekfurû bîma ateynahum. Bi van nîmetê ku me daye wan nankoriyê dikin. Nabînin wê qenciya ku me li wan kiriya. Êdî ji van kesan re Xwe Teala dibêje fetemetteû. De ji xwe re çend rojê dinyayê keyfa xwe mêzênin. Yanî rojê dinyayê eger 50 sal eger 60 sal 40 50 60 salî bila zehf zehf bila 100 sal bê. Dibê ji xwe re vî çend rojê dinyayê li keyfa xwe mêzênin fesewfe te'lemûn. Hûn ê peyre ji xwe re bizanibin roja qiyametê hûn ê cezayê emelê xwe hûn ê bibînin. Û dîsa evan kafira çi dikin li hemberî Xuda? Ve yec'elûne lî ma la ye'lemûne Digerênin ji wan pût û senemê ku yeqînî û heya wa jê tune ye, yanî wan îlahê xwe wa pûtê ku ji xwe re dikine Xuda, nesîben mîmma rezeqnahum Payekî ji wî rizqê ku me daye wan, qismekî jê ji îlahê xwe re diveqetênin. Divê ev ya behrek ji Xuda re û behrek jî ji pût û senemê me re, ji îlahê me re ye. Yanî Xwe Teala dibê riziq em didine wan, em va nîmeta li wan dikin û radibin îdî qismekî ji Xwedê re diveqetênin, qismekî jî ji îlahê xwe re, ji pûtê xwe re, ji senemê xwe re diveqetênin. Yanî ma nediçûn xwarin didayîne ber wa heykelê xwe. Yanî digo bix. Yan jî qurban ser navê îlahê xwe, ser navê pût û senemê xwe çi dikirin? Qurban digurandin. Yanî xwe teala dibê ev heywan min çêkiriye. Evane mexlûqatê min in. Min kiriye rizq ji wa re. Radibin wê qurbanê, wê heywanê, wê nimetê ser navê îlahê xwe diveqetêne. Ema viya ne zulm e. Êdî xwe teala dibê tellahî letuselunna. Xwe teala sûn dixwe dibê wellahî hûn ê wene siwal kirin amma kuntum tefterûn. Wan îftîra û bêbextiyê ku we li Xuda dikirin hûn ê roja qiyametê hûn ê hesabê wa bibînin. Yanî ev ji we re namêne. Hûn ê mehkeme bibin di huzûra min de, mehkema mezin. Û dîsa evan kafira çi dikin? Weyec'alûne lillahil benatî. Ji Xuda re qîza çêdikin. Haşa dibê keçê Xudê hene, qîzê Xuda hene. Melaîketa dibê qîzê Xudê ne, dibê keçê Xuda ne. Ê di sûretê Îxlas de, sûretê Qul Allahu Ehed de Xudê çi ji me re gotibû? Lem yelîd we lem yûled. Xwedê Teala zaro çê nekirine, zarwî wî nînin û welem yûled ew jî ji dê û bavna nehatiye çêkirin. Yanî Xwedayekî bi tenê ye, Allahu Ehed. Xwedayekî bi tenê ye. Ne zarwî wî hene, ne ew jî hineka çêk bûa ji dê û bavê wî. Ê radibin vê dê çi dikin? Haşa melaîketa dikine qîzê Xuda. Û melaîket nêrîtî û mêyîtî ji wan re tune. Me got melaîket ne weke însanan a venaxwin, ranazin, xwarinê naxwin, ne nêr in, ne mê ne. Zilamtî û pîrektî li ba wan tune. Radibin melaîketa dikine qîzê Xwedê. Dêhna xwe bidinê de carna ku hinek fotrafa jî çêdikin yan di televîzyonê de wilo rolna didine melaîketa axleb di rola pîreka yanî pîreka dikine rola melaîketa de. Ê ma melaîket ne pîrek in kî û ne zilam in jî. Êdî Xwe Teala dibê evan kafira melaîketa dikine qîzê Xuda. Subhanehu paqijî ji Xuda re bê. Xwe Teala ji van tişta î dûr e, î bêrî ye, Xuda î paqij e. Welehum ma yeştehun demê zêna tişta ku keyfa wan jê re nayê didine Xuda û yê ku dixwazin jî didine xwe. Te dît wan muşrikê Mekkeyê keyfa wan ji qîza re nedihat. Got qîzek ji wan re çê dibû fedî dikirin, eyb dikirin. Qîzê xwe bi saxîtî dikuştin. Yanî tiştê ku hûn qîma xwe pê nayênin, hûn radibin hûn nisbetê Xwedê dikin, hûn didine alî Xwedê ve û yê ku keyfa we jê re tê kurin hûn kura jî didine aîdê xwe. Ji xwe Xwe Teala îhtiyacîya wî ne bi keça ne bi kura tune, Xwe Teala zar û jêr hînî ne keç ne kur. Lê yanî wan qîzê ku hûn qîma xwe pê nayênin hûn aîdê Xwedê dikin û Xwe Teala yî bêrî ye ji va tiştan. Welehum ma yeştehûn. Dêra xwe bidine de dina miletê me de jî adetekî wilo heye. Yanî dibê Xwe Teala kurekî bidê te. Nabê Xwedê keçekê bidê te. Her tim yanî wilo kura dixwazin. Yaw bila salih bin, bila qenc bin, çi keç bin, çi kur bin. Her du jî ebdê Xwedê ne. Her du jî bi destê Xwedê çêdibin. Bi qudreta Xwedê çêdibin. Ne wilo? Êdî van kafira qîza Ji Xwedê re çêdikin û ê ku dixwazin jî keyfa wan jê re tê kura jî didin aliyê xwe. Ev ne te edalet e yanî. Û dîsa avan kafira we îza buşşîra eheduhum bil unsa wextê ku mizgîniya qîzekê ji wan re tê mesela mizgînî tê dibê waya Xwedê qîzek daye te, qîzeke te çêbûwa, keçeke te çêbûwa. Te dît kete çi halî de? Zalla wechu miswedden. Te dît rûyê wî ji fedya reş bû. Û wehuwe kezîmun nava wî jî tijî qehr e, aciz e. Diqeherê, dibeecê. Yanî çima ji min re qîz çêbûwa? Keyfa wî ne li ciha. Ji qîzê fedî dike. Yeteware mînel qewmî. Xwe ji milet diveşêrê. Naxwazê herê nava milet. Naxwazê bi çav milet bikevê. Ji ber çi? Min sûî ma buşîre bihî. Ji ber wê mizgîniya nexweş ku jê re hatî, ku mizgîniya qîzê jê re hatiye, keyfa wî ne li ciha. Gelo dimênê heyrî, En yumsîkuhu ala hûnin, Gelo ez vê qîzê bi rezîltî li ba xwe bihêlim, em yedussuhu fi turabî, yan bi saxîtiyê ez wê bin ax bikim. Yanî dewra cehaletê de wilo bû. Beriya ku îslam were, di zemanê dewra cehaletê de beriya ku îslamiyet were, beriya niha bi 1400 û tiştekî. Qîzê xwe van muşrika qîzê xwe bi saxîtî dikuştin. Ma niha jî ne wilo ye di vê esra 21emîn de ma di vê esrê de jî ne wilo ye. Goye dibêjin vê esra henê dibê çağdaş, îlerî û nizam çi medeniyet. Di vê derê de jî wilo ye. Dîsa milet deh qîzê wî hebin keyfa wî ne li ciha. Sê çar heft qîzê wî hebin yaw dê ma çima kurekî min tune ye. Fedî dike ji hebûna qîza. Yan jî gelek însanê ku tirsa Xwedê bi wan re nîne, heja wan ji Xweda nîne, ku qîz ji wan re çêdibin pîreka xwe diberdin. Dibê ev pîrek dibê kura nayênê, wê pîrekê diberdin yeke din têne. Ya ma ne heger kur bê heger qîz bê ne destê pîrekê dê kî. Yanî ne ku pîrek fabrîqeyê li ba xwe ew çêdike dibê ez ê kur çêkim yan qîz çêkim. Di destê Xweda de ye. Ji wî tovî heger zilam heger Xwedê Teala kur çêkir heger qîz çêkir. Yanî ti mudaxela ne zilam pê re heye ne ya pîrekê heye. Ne mudaxela zilama ne ya pîrek pê re nîne. Ew tuxmê ku zaro jê çêdibe heger tuxmê kurika bê nêr bê wê nêr çêdibe. Heger tuxmê mê bê wê mê jê çêbê. Yanî te eleqa pîrekê bi vê îşî tune ye yanî. Ê însanê ku heya wî ji Xwedê nebê, heja wî ji Îslamê tune bê, tirsa wî ji Xweda nebê, wê pîrekê diberdin yanî wê ceza dikin. Yanî tu çima tu kura nayênî? Ê ma destê wê de ye. Ji wê mutfaqa, pîrek di mutfaqa mala xwe de çi xwarinê çêkê destê wê de ye. Îro kebanî ya, çi xwarin anî danî ber zilamê xwe, ber zarokê xwe yê wê xwanê bixwin. Yanî ji wê di zikê xwe de, di mal zaroka xwe de ew pîlan û projeyê didê zarok, dê wela bila qîz bê ez ez kura çênakim. Yanî ev ya baweriyeke xelet e. Ne siparîşê dide. Na, ma ne siparîş e weke te gotî. No no. Bê Xwedê çi xwest wê ew çêbê. Naxwe wê îza buşîre ehedûhum bil unsa, wextê ku mizgîniya qîzekê ji wan re tê, te dî çi dikin, zalla wechu miswedden, te dît rûyê wî ji adiziya reş bû, me'dê wî pîs bû, xirab bû, tirş û tehlo bû, û wewe kezîmun û nava wî tije ya, î qeheriya, î adiza û yeteware minel qewmî, xwe ji qewm, xwe ji miletê xwe diveşêrê. Wilo bi rûkî vekirî, bi serîkî bilind naçê nava milet. Lê wextê ku kurê wî çê bê te dît ji eşqa şarjûrek serê bên vala kir. Lê ku qîza wî çê dibê xwe dibe şêrê. Ev ya eqîdeke tersî îslamê ye. Îca Xwe Teala dibêje Ela sa'a ma yehkumun. Ev hukmê ku dikin yanî qîza balî Xwedê ve didin û bi alî xwe ve didin ev ya hukmekî pîs e yanî. Ev ne ti hukm e. Ev ne ti bawerî ye. Xwe Teala ji va tişta dûr e. Ev derbas bû. Lillezîne la yu'mînûne bil axîretî Ji wan kesê ku baweriya we bi axiretê tune ye, baweriya we tune ye ku wê piştî mirinê gava di tirbê de hestiyê wa riziyan û bûne xwelî, wê roja qiyametê Xwe Teala careke din wê wa sax bike, wê ênê mehkemê, wê sualê ji wa bike, xêr û gunhê wa bipîvê. Ewan însanê ku baweriya we bi qiyametê tune ye, ji wan re meselû sewî, mesela herî pîs ji wan re ye. Mesela pîs, ên mesela pîs awa ye. Got çi dikin? Yanî wesfê pîs, exlaqê pîs bê çi ye? Te fêm kir? Got çi dikin? Qîzê xwe bi saxîkî dikujin. Ma niha jî xelk zarvê xwe nakujin. Diçin kurtajê dikin. Dibê wela keyfa me nayê, vî zarokî keyfa me nayê, em ê çin zaroka xwe diîdî. Berê bi saxîtî ku dihate dinyayê dikuştin, ana îdî di malzarokê de îdî modern qetlîam çêbûye. Wê hene textor bi îlaca, bi emeliyatê wê zaroka ku rih jî pê ketiya, te dît ji ber xwe kirin avêtin. Ev jî qetlîam e. Na wela zaroka me seqet e. Mesela diçin muayene dibin, textor filîm dikişêne dibê wela zaroka te seqet e. Ê dibê na xwe çi bike dibê vê zarokê ya tê vê seqetiyê tê çiro tê ênê dinyayê û bi nexweşî tê bênê ew jî eziyetê bînê û tu jî pê re şepeze bê. Ê na xwe em çi bikin? Şeytan ji wan re dibêje de na xwe wê bikujin. Wê kurtaj bikin ji ber xwe bikin bavêjin. Ê qetlîam e. Ev jî kuştin e. Ev jî qetil e. Piştî ku rih pê ket û şûn de ew jî însanek e. Êdî ha li dinyayê bê û ha di zikê diya xwe de bê. Ferq tune ye. Ê naxwe em rabin. Ê ku ana li dinyayê kî ê mezûr hene, ê uzurlî, ê seqet, ê şeht. Naxwe em hemiya bikujin em bê da eziyetê nekişênin. Ma ne qetlîam e. Ha ev exlaqê pîs ji wan kesa re ê ku baweriya û bi axiretê tune ye. Welîllahîl meselul e'la. Û mîsal û orneka herî xweşik jî a mezin û bilind jî ji Xuda re ye. Got çi ye? Xudayekî bi tenê ye. Şirîkê wî nîn in, hevalê wî tune. Ve huvel ezîzul hekîm, ew Xuda Xudayekî ezîz e û Xudayekî hekîm e. Ezîz û hekîm ew jî ji 99 navê Xwedê di heb nav in. Yanî du milkê Xweda ezîz e, kes nikare zora wî bê, serdestî her kesî ye. Û El Hekîm her tiştê wî bi hikmet e. Her tiştê wî bi hikmet e. Yanî heger kur bidê te, qîza bidê te, kur û qîz her dua bi hev re bidê te, yan ji binî nedê te, evane tev hikmeteke îlahî tê de heye. Demê zine kafir vê qa guneha, waqa xirabiya li hemberî Xwedê dikin û em însan wiqa guneha dikin û bi dest xwe ne belakek, musîbetek nayê serê me newno. Însanek heye belkî deh sal e li mêj nekiriye. Ev 20 salî wî yê rojî negirtiye. Pîrekek heye xwe nanixumêne, bi deh salê wê heye servekiriya, milvekiriya, taziya, xwe nanixumêne. Xwe Teala ti belakê û musîbetê bi dest xwe re jê re naşêne. Faîzê dixwin, xwe Teala belakê bi dest xwe re ji wan re naşêne. Qumarê, îçkiyê, bi zinayê, bi hemî texlîtê fehşiyatê ve mijûl in û xwe Teala bela nade wan. Ev çima? Ev jî qenciyeke Xwedê ye. Deqena ev însan çi bike? Firsete ji xwe re vegerê, tobe bike. Ê hema gunehek kir û bi dest xwe re Xwedê topekê ji ezmana bênê nav serê wî bixe wî bimrênê, ava şansê wî tobê namênê. Ne wilo? Êdî Xwe Teala wê derheqê de behsa wê dike. Welew yuaxizullahu nnasa Eger Xwedê Teala ezab bide însana bi zulmihim bi sebeb wan gunih û Gunhê ku dikin, ma tereke eleyha min dabbe, ti kesî ser wê erdê naxwe nahêlê. Hema kê guneh kir û bela bi dest xwe re were serê wî, kê guneh kir û bi dest xwe re bela were serê wî naxwe ti kes ser wê erdê namêne. Ê naxwe Xwedê çi dike? Welakin yuaxxiruhum ila ecelin musemma. Xwe Teala wan taxîr dike, muhletê dide wan heya ecelê wan were, heya roja qiyametê. Ezab niha nade wan. Ha fe îza caa eceluhum, îdî wextê ku ecelê wan hat, la yestaxirûne sa'aten we la yesteqdîmûn, ne saniyekê pêş ve diçê ne paş ve. Yanî emrê wan, ecelê wan ne deqekê zûtir tê standin û ne deqekê derengtir. Yanî yek saniyê jî, yek nefesê. Bê Xwedê Teala gotiye ev însan wê çend nefesa li dinyayê bidê û bistênê? Yanî mîsal ew ê sed trilyon nefes wê bidê û bistênê. Sed trilyon. Em ornekê têne. Got nefesa wî sed trilyon, nefesa wî xilas yek nefesa zêde, ne kêm ne zêde. Jê re nayê dayîn. Wê ecelê wî herê, wê bimrê. Ve yec'alûne lillâhî mâ yekrehûn. Tiştê ku keyfa wan jê re nayê balê Xwedê ve didin, fêm û şirîka ji Xwedê re çêdikin, qîza didin aîdê Xwedê. Fêm û Ve tasîfu elsînetuhum kezîb. Û zimanê wan derewa dike. Zimanê wan derewa li Xwedê. Derewa dike got çi ya? Enne lehumul husna. Dibê a qenc jî roja qiyametê yanî dibê ji me re ye. Demê zêna tiştê ne layiqê Xwedê balî Xweda ve didin. Şirîka ji Xwedê re çêdikin. Bêemriya Xwedê dikin û dibê roja qiyametê jî a qenc ji me re ye yanî cennet ji me re ye. Dibêjin. Îdî Xwe Teala dibê çi? La cerema şek û şibhe tune ya ku enne lehumun nar agir ji wan re heye. Wa ennehum mufratun û avana wê di agir de wene terkkirin. Yanî wê Xwe Teala wa têxê agir de û wê di agir de hey bimênin û hey bimênin. Kafir ti carî ji agir, ji cehenemê dernakin. Dîsa xwe Teala sond dixwe dibê Tellahî leqed erselna Ez sond dixwim ku muheqeq me şiyandiye îla umemin min qeblîke Me ji van ummetê berî te re jî ya Muhammed me resûl û pêxember me ji wan re şiyandin Deqene riya Xwedê şanî wan bike riya rast şanî wan bike Me pêxember ji wan re şiyandin jî Lê fezeyyene lehum-şşeytanu a'malehum. Şeytan emelê wa yê xirab xweşik nîşanî wan da. Yanî ew emelê xirab kira weke ambalajeke xweşik de, ambalajeke spehî de û bi însana da qebûlkirin. Weke gustîlkek, bazinekî ku ne heqîqî zêr bê, Paxir bê, elmîyûn bê, hesin bê, tu di nav ava zêr de bikî, piçek ava zêr lê bibê û tu bifiroşê bi sixteyî, tu bê wela zêr e. Malê sixte bi xweşikatî dê nîşandan û difiroşê. Yanî şeytan jî malê xwe yî sixte wilo nake ambalaja pîs de û nafiroşê. Dike ambalajeke xweşik de ku wilo dîqatê bikişînê. Dêhna xwe bidinê de ku hûn diçine dikana Li hena markêta ev tiştê zaroka tê axle wilo li ber masê ne wilo li pêşiya dikanê ne û ev çekolat û bê ev çi ne tiştê dika ên ku ez zarok dikirin. Te dît ambalaja wa, kaxizka wa, pakêtka wa, naylona wa wilo xweşik a. Ku bikine pakêtikine ne xweşik de te dît keyfa zaroka zaf jê re nayê. Di wan ambalajê xweşik de wilo boyaxkirî, spehî, delal keyfa zaroka jê re tê dikirin. Malê çiqa qenc jî bê ku tu di ambalaja pîs de bifiroşê nayê firotin. Û mal çiqa pîs jî bê ku tu di ambalajeke xweşik de bifiroşê. Wê werê firotin. Îdî şeytan jî vê siyasetê dimeşêne. Fezeyyene lehum şeytanu a'malehum Şeytan emelê wan ji wan re muzeyyen dike, avzêrî dike, spehî dike. Naxwe fehuwe weliyuhum el-yewm Îro di dinyayê de mezinê wan şeytan e. Yanî şeytan ji xwe re kirine mezin. Şeytan ji xwe re kirine rehber. Ve lehum ezabun elîmun û roja qiyametê jî ezabê dijwar, ezabê bi êş ji wan re ye. Ev çû. Ve ma enzelna aleykel kitabe Ya Muhammed ev kîtab, ev Quran me ji te re nazil nekiriye ji bo çi îlla litubeyyine lehum deqene tu ji wan re eşkere bike, tu ji wan re beyan bike ellezî ixtelefû fîhî wan tiştê dînî ku tê de îxtîlafê dikin deqene tu ji wan re beyan bike. Ê her kes bi serê xwe tiştekî dibêje. Ev riya rast e, ev ne riya rast e, ev baş e, ev ne baş e. Her kes bi serê xwe tiştekî dibêje. Êdî xwe Teala dibê ya Muhammed me kîtab ji te re şiyandiye deqene tu ji wan re bêje. Yanî bi serê xwe îşa nekin. Êdî em wiha em mîsalekê bênin. Ana got yek em mekînekê ji xwe re dikirin cîhazekî. Em nizanin wê bişixulênin û her kes ji me em dibê tê devê wê wiha vekê, tê wiha bişixulênê, tê wiha bişixulênê. Em nizanin wê mekînê, wê klîmayê, wê dolabê, wê çamaşir makînesî bê çi ye welhasil. Em wê cîhazî nikarin, em nizanin bişixulênin. Her kes bi serê xwe li gorî xwe tiştekî dibêje. Yekî din tê ya dibê va qulan me qilawuziya wê heye. Ka qulan me qilawuzî çi bê jî em ê weke wê bikin. Newlo. Êdî însan jî her însanekî fikrekî serê xwe dibêje. Her însanî li gorî aqilê xwe tiştekî dibêje dibê ev ev baş e, ev ne baş e, ev xirab e, ev ne baş e. Êdî xwe Teala dibêje me kîtab ji te re şiyandiye di wê kîtabê de tê ji wa re bibêje ka çi qenc e, çi neqenc e. Riya rast kîjan e, riya xelet kîjan e. Riya îlahî kîjan e, Riya şeytanî kîjan e? We fêm kir? Wa ma enzelna aleykel kitabe Ya Muhammed me kitab ji te re nazil nekiriye illa litubeyyine lehum deqene tu ji wan re beyan bike ellezî ixtelefû fîhî wê tişta ku tê de îxtîlaf kirine û we huden we rehmeten ev Quran hîdayet e yanî rênîşanek e û rehmek e lîqewmin yu'mînûn Ji civateke bawermend re, qewmekî ku îmana wî bi Xwedê hebe, baweriya wî bi Xweda hebe, ev Quran jê re rehber e, jê re rênîşan e û jê re rehmet e. Hemû. Em Kurdiya vê bixwînin. Da ku derbarê nîmetên ku me daye wan de nankoriyê bikin. Naxwe xweş bijîn. Teqez di nêzîk de hûn ê encama nankoriyê bizanin. Hûn ê encama vê nankoriya xwe, encam yanî netîce, sonuç. Hûn ê sonuça vê nankoriya xwe hûn ê bibînin. Ji rizqê ku me dayî wan, ji wan pûtên ku hebûna wan nizanin parekê vediqetînin. Gelî muşrikan, sond bi navê Xwedê bê, hûn ê ji wan derewên ku we dikir roja qiyametê teqez bêne pirsiyarkirin. Ew ji bo Xwedê keçan çêdikin, dibêjin milyaket keçên Xwedê ne. Xwedê ji vê yekê pak û paqij e. Yê ku li xweşiya wan diçe jî ku kur in didin xwe. Dema bi bûyîna keçekê mizgîn ji yekî ji wan re tê, ji hêrs û qehran rûyê wî reş digerê û kîndar dibe. Ji ber mîzgîniya nexweş xwe ji ber gelê xwe vedişêrê û difikirê gelo wê keçê şikestî û reben bihêlê yan wê bi saxî di axê de veşêrê. Hişyar bin, ev biryara wan çi pîs biryar e. Yanî ev qerara wan qerareke pîs e. Yanî lazim e însan bi çêbûna keça keyfxweş bibe, serbilind bibe, keyfa wî were. Yanî hema em ji xwe re li derdora xwe jî mêzênin, deh kurê yekî hene û keçeke yekî heye. Peyre ew dê û bav îxtiyar dibin, pîr dibin, şerpeze dibin, nexweş dikevin, alxesteyna. Kî li ber serê wa ye? Deh kurin kes nayê bi wî dê û bavê xwe va. Lê keçeke ew keç. Tevî ku ew keç li mala xelkê jî, li mala xerîba jî ya a bi mêr a, li wî dê û bavê xwe dibê xweyî newno. Ya wextê ku keça te çêbûbû, te ji ber fedî dikir û îro ew keç tê li te dimêzênê. Newno. Bila salih bin, bila însan bin, bila qenc bin, êdî heskê bila keç bin, heskê bila kur bin. Gava ne salih bin, sed kurê te jî hebê, nehêjaye bi qirşikî, bi sîsikî. Fehmû? Ewên ku bawerî bi axiretê nayînin, salixên pîs ji bo wan in. Yanî exlaqê pîs ji wan re hene. Salixên herî bilind bes ji bo Xwedê ne. Her ew e yê desthilat û yê karbinecih. Desthilat yanî El-Ezîz û karbinecih yanî El-Hekîm. Yanî Xwedê Teala desthilat e, ezîz e. Û hekîm yanî karbineciya, yanî her karê Xwedê di cî de ye. Tiştekî wî beredayî tune ye. Yanî bê Xwedê çi çêkiribê di kaînatê de, tiştekî boş û beredayî çênekiriye. Bê Xwedê Teala çi li ser me emir kiribê îlle hikmetek tê de heye. Û çi li ser me heram û yasax kiribê îlle hikmetek tê de heye. Tiştekî beredayî boş çênake. Eger Xwedê Mirovan ji ber zilma ku dikin pêre pêre ceza bikira, li ser rûyê erdê yek rêveherek nedihişt. Rêveher canlî. Tamam. Ê ku digerin rêveher. Lê belê heyanî demeke navlêkirî cezayê wan didê paş. Vêca dema civanê wan hat yanî ecelê wan hat ew nikarin saetekê paş de ne jî pêş de bixin. Ew muşrika ku ji bo xwe navên didin aliyê Xwedê, zimanê wan bi derew dibêjê ku encama bi xêr her ji bo wan e. Bêşek û şubhe, agir her ji bo wan e û bê guman ew beriya her kesî diçin dojehê. Bê guman yanî bê şek û şubhe. Sond bi Xwedê bê. Dîsa Xwe Teala sond dixwe bi navê xwe. Sond bi Xwedê bê. Me berî te, yanî ya Muhammed beriya te, ji gelek ummetan re pêxember şandin. Vêce şeytan karê wan ji bo wan xemiland. Yanî xemiland, susleme kir. Êdî îro li dinyayê şeytan dost û arîkarê wan e û li axiretê ji bo wan ezabekî dijwar heye. Ya Muhammed, me ev kitêb ji bo te hinart, yanî me ji bo te şiyand, da ku tu ji mirovan re tiştê ku tê de ketine îxtîlafê eşkere bikî û da ku ji yên bawerî tînin re bibê rêber û rehmet. Wa axiru da'wana enil hemdulillahi rabbil alemin. Daxwaza me a herî dawî ev e, hemd û pesn her ji wî Xwedayê re bin ku Rebbê alemê ye.